Êvarbaş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhalîn careka dî em hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz wekû hîn dizanin ku di vî bernameyê de mêvanek hazir bîtin di bernameyê de bo wê yekê ku em giftûgoyekê bikîn ser babetekê diyarkirî, taybet heger babet girêdayî bin projê ve bara pitir mêvanên me ser vî babetî ne û babetê ku min hizir kirî girêdaye bi roja ev rûkeve Ew jî geleka giring bû av bû. Çi ava baranê bît, çi ava bin erdî bît, çi ew ava vê gavê ya seda û bîra û bîtin ew wekû destê me de. Bo vî babetî jî me Diktorê zor hêja Diktor Remezan Hemze me mêvan kiriye bo yekê ku em vê giftûgoyê bikeyin em bêjîn av û paşeroj herê paşeroja Herêma Kurdistanê dê ya çawa bî bi avê ve. Ew ava vê gavê hey çawa vêtin em bi xwe kom bikeyn, çawa vêtin em mifayîş wê ava baranê werbigrîn ku ev heker Xwedê hez ket û îşala emir ma destpêka sala baranê ye em dê çawa wê avê bi xwe kom keyn, heker me kom kir em dê çi mifay lê wergirîn û heker me kom nekir jî wekî deh sala biçît zerer û ziyanêt wê dê çi binit rojên dahatî de neyên dûrî yên nêzîk. Hejmareka diya pisyarên wekî vana dirêz in. Doktorê berêz dê bo me bersiv det heger Xwedê emir da me bînerên me bin bi kerema xwe. Mamosta tu gelek xêr radî ser sera ser çawa. Zor zor spas. Mamosta dibêjin her tiştekê ser sala xwe ya hey. Erê avê jî ser sala xwe heye û heger hebîtin kîş ser sala û çawa dibêjinê ser sala avê ev e. Belê. Rastî ev e tiştekî zor û muhîm e te îşaret pê da. Ser sala avê teban lazim e hemî qutabî hemî xelkê bizanin. Ku sal jî ştî medresê ye çawa dibêjin ev sala nî di dest pê ket ya xwendinê em dibînê 2020 2021 Derçûyê 2020 ye û 2021 ye ya me jî av em li êkê heyva îlûnê daxilî sala nîya avê bûyn 20 2020 2021 Belê. Lê ev Rojên hosa, ev teqwîm û kelenderên hosa, ev rojnamên hosa zîbzî em wernagirîn wekû stratîciyek, wekû dîrbîniyek. Em zehd kênî ka sibahî dê baran êd an na, an evro dê bite ewr an ne. Em pisyara izbe'eka dijî nakeyn. Vêca xaseten eke em pisyara avê bikeyn, em qet xemê hin naxwîn ka dê çend av me hebît an çend av me heye û dê çil me heyt. Em kurêt rojê ne û eve Nisbet hemî tişta heke çite serî heta hedekî lê bo avê em dê tûşî arîşên here mezin. Zor can e. Mamosta eve ez dihême ser hindê ka dê keş û hewayê ev sale wekû pêşbînî dê çawa bin em bijîn zanayên cîhanî ka çi dibêjin bes ez dihême ser xaleka dî. Cenabê te yê berenyas e û xelkek jî dizanît ka cenabê te kî ye. Wextê navê te tête gotin resen hindek fikir bo mirovî çêdibin ew jî yên keş û heway û av û baran û ewan tişta. Baş e eve hinde sal e li emrî çûn. Eve hinde sal e li vê xizmetê çûn. Û ez bawer im jî zorbeya cara li cihên mezin, cihên ku şûle jê cenabê te ev bangewaziye rahêlaye. Gelî wa kesa ewên ku hîn şên vî karî dikin. Di hewara vê karesatê werin, hewara avê werin. Giringiyê bidenê, bizanin dê rojekê di hîngê peşîmanî mebin. Çawa vê gavê li dîv hindek tişta digerin ku em hez kên bo paşerojê bane. Nimûne gaz, yanî ne ya vê gavê hazir e, pîte biden di tiştê dî çimku ew hera te ye. Boçî ev kesên ku şûle jê, ev layenên ku vî karî radibin, haya wa jê nîne yanî te Emrê xwe bi vê meselê ve bir. Boçî haya we jê îne mamosta? Ê wextê em behsê avê dikeyn wek stratîciyet dê behsê wan dewletekê ne ewê di av jê derdikevît û wan dewletekê ne ewê di av digehtê. Vê gavê mişkîla Iraqê yeke em wergîn wek Iraq piştî bîne herêmê. Iraq ya di mezeqeka û mişkîleka û arîşeka hera mezin de çiku dewla erebî dibîn dewlet meseb av li wê rê dumahî têt. Yê kontrolê dike Tirk e. û Îran e. Îca bi heta digehîte te. E, vêca em dihîne vêrê jî nûke mewqeyê Kurdistanê çendê stratîcî eger bêt em kar bînîn. Li vêrê dê berxwedeyê stratîciyeta Tirka ew e bi hukmê vê gavê ew rîbar û ew kan yê destê wan da sîstemekê wisa yê dana yê dirêj xayen û yê hêdî hêdî û li ser xwe av ji jêderekê însanî yê mirovayetî. Yê îqtîsadî kire jêderekî siyasî here giring kire di ecindeka siyasî ya mezin de û vê gavê Tirkiye û her wisa Îran li karî nakin bes wek abor, av wek abor û hindek zîraetî û hindek bacanka li ber biçî nexêr ew misoger kir ku bacank û û û û Ê hêşta me ew jî misoger nekiriye. Bizabe nikem dê în bijî în vê gavê ye bûye tiştek wereqeka destî de ya siyasî ye her wextê dana ser mêzê Iraq teslîm bû çunku av e. Ege em zivrîne Kurdistanê cihê daxê ye, mewqeyê me hindê stratejî ye, em ew ava têt hemî ku çît e nava rast û jêriya Iraqê di Kurdistanê re çît. Ji bilî awa li Kurdistanê bi xwe jî diristî dît ew kanî we rîbarên me. Lê cihê daxê ye me ew sed yê teyn ewê hingê hatîne çêkirin berî nûke. Sedê dukane, sedê derbendîxane li salê 59 û şêstê hatine çêkirin. Me îstîmar çêkiribûn. Sikrê Dihûkê. Sikrê Dihûkê ev jî her wextê ji mêje de hate çêkiribû. Lê li vê dirge siyaseta van hemî sala çûyî me herakî de gotî, xwe cenabê te îşaret me gotî gaz dê mînît çunku gaz jêderê mişkîlê û arîşê ye. Gaz mulewis e, pîsker e, jîngehê têk det, dê gundê te ava kirîn, dê wan gunda careka dî çûl keve ji ber dikêlê, dê jêrxana erdî têk dey, dê zilzala çêkey we dê erdî zeîf key û rew rewa ava bin erdê guhorî. Yanî ev ev bîrê têne kolan. Yanî min nebêt ez wez bêjim çunku mişkî did me dirêjxayînên bes heke em mayne sax 2025 û sî û çilê ew kanîka Il filan cîhî peqît, ew ganîk dê hêj bî, dê çî til newaran bin mîsil û û û û li wêrê peqît çunku erd bin de yê êk e. Hindî hin me erdê xwe hijan, hindî hin me bîr ji bilî dikêla sila bû te têt û di alemê jî de nîne tu biçî dewleta xwe, cihê xwe hemiyê bikeye nefit. Yanî şerîkatê di naftê bên bikene blûk. Mesela Kurdistanê ya bûya blok. Blokek, du blok, sê blok ya teqsîm kî. Çawa tu tê parçeka erdî zeviyekê tu teqsîm key bo xaniya bêje ev qit'ane 200 Qit'a 200 200 200. Û hemî bîne îstiqlal kirin û herîk mecmueka şerîka werbîn. Ev el alemê hemiyê nîne. El alemê hemiyê mesela debe xwedayê li Basra mecmueka hiqûla hey yê tehdîd kirîn و xaseten jî evê cinûbî exlebê wan jî heta yê Kerkîkî jî berî ku wisa Kerkîk mezin bîn mintiqa heqlê Baba Gurgur ew çûl bû. Yanî çûl bû heke hende gund li wê man ew gund nediman. Lê vê gavê bû te nav bajêrî û li nav gundî û nav nahiyê û nav nahiyê û nêzîkî qezayê. Çend gund hatine çûlkirin nimûne li Ne mesela telewisa hewayî nizanî diya gundî. Ew bîra li tawkê şûl diket hewayê wê dê te dihûkî jî. Ew bîra li sêmêlê şûl diket dê hewayê wê çite feydiyê jî. Ew li feydiyê şûl diket. Bi hakeza. Fe îzen eger em bêne naftê Me got naft eke hekîmane kar nehatibît û ev arîşê jê çûbûn ev ên me pêşniyar kirîn di wextî de û nûke jî pêşçav bûn û tu bi naftê nabiye dewlet çunku naftê te sojît çunku dewlet bûn Lîbya dewlet bû têk çû Iraq dewlet bû têk çû vê gavê Tirkiye Ev welatê neft lê zorbe Fenzewîla dewlet bû vê gavê here Fenzewîla here Nîjerya vê gavê şerê Boko Haram û ewî ewê neft lê heyîn. Hemî gava Sûdanê neft lê derket Cunûbê Sûdanê jê ve bû. Yanî neft daîmen heke tu bi eqlekê zorî ebqeriyane teamulê li gel milefê naftê nekî dî tûrişî arîşên mezin bî û ev e me tu wextî caya gotî nûke jî em bêjîn ne tiştekî veşartî ye jî. Lê ya avê bi eksê wê ye. Çend roj ehemiyetê bideye avê, çend xemêj avê bixwî, çend avê xezin key, çend sikrî çêkey, çend avê bidirî, yanî bidirî nehêlî biçîtin. Belê belê. Çend tu nehêlî axa te bête ramalîn, tu dê biye mezin bî pê. Tu dê kontrolê key, mewqi'ê te diştî mewqi'ê Tirkiya lê êt. Yanî çawa vê gavê Tirkiya te hekimî dike, bûçî min ew muqedîme û pêşekî dayê, dê vê gavê subahî kilîla dewletbînê ya di avê de. Ji ber hindê min careke dijî pêşniyar kiribû, nizam li vêrê bû. Vê gavê bi reya min Perlemanê Kurdistanê li celsekê rînte xarê û heke destkarî çendan çendîn care destkarî alaya Kurdistanê hatiye kirin û ya hatiye guhartin dîf munaseba vê gavê min pê xweş e alayê Kurdistanê jî du an çar Dorê duê, her çar dorê duê şerîteka şîna ciwan lê bidin. Bice ka ew dê çawa dîzayn kin an rengekî diyê şîn îzafe bîte alayê Kurdistanê bi çi rengê hebît, bi çi dîzayn hebît. Îşareta hindê em xudan avîn. Me ava hey. Û em dişên avê ciya wekirî. Ciya stêra Dawid ya Înay û Nîl û Firatê du şerîtê çêkirîn. Em naçin teqlîda we bikin. Bes em dê çavlêker bîn bizanîn ehmiyeta avê eve ye. Em jî ewan du şerîtê de ne em dê her çar rexa kene şerît. Em dê şiklekî dî çêkin. Em lingê dîzayn. Yanî qesda min tu ehmiyetê bideye avê. Kabîna neh min pê xweş e bête niyasîn kabîna avê. Heke te av girt û te milefê agivê girt wek tektîk yanî rojane wek stratejîya dirêjxayen bawer ke xedematê te hemî dihên. Ber çi? Bes mamosta eva sal û nîv jî li wê kabînê çûn çilê diyar nîne bo xizmetguzariyeka wekî hema komkirina avekê çi hez hezkê xwe bila ava barana jî bîtin. An rêgirîkirin li wa kesa ewên ku bîra li bin erdî lê den bilekis ebrûke Rêk tê de dan kesê bi xwe bîra çêdikin yanî evê tu wasta wasta karî heye. Yanî melefê avê hesasiyeta heye. Çimku av heger nema dê nisaxî peyda bin. Heke nisaxî peyda bûn eqil zeîf bû, hikmet zeîf bû ew yanî ew aîle wez'ê wê têkî çît. Tu muhtacî xesteyê bînayetî û xestê û dixtorî û mizamidî û yanî xelkekî dî bi te ve mijîl bît. Ew aîle dê bi te ve mijîl bît. Êkî bikî yanî ew ber bû çi Efrîqya paşkeftiye çimku xelkekî nisaxe wextê nisaxe dibît Tûşî muhtacî xedemata dibî. Ev xedemate tu dil xwe îzafe. Eksî wê heke tu aveka paqij û ya bijîn û te hebît her rojane biçîk xwe bişût, mezin xwe bişût, hedîqe te hebît, keskatî te hebît, jîngeh te hebîtin ya ya paqij toz namînît yanî jîngeha te dê di siheta te ya xweş bît, siheta xweş dê çi de te di eqlekî te dibîşte el eqlê selîm fîl cismî selîm. Mamosta heker vî dest û darî bît evê vêga vê hey. Tu pêşbîniya çi dikey çê bîtin çend salekê nêzîk de? Teb'an Duhok mewqe'ekî hey yanî li alemê hemiyê tîkrar nabît. Tu mewqe'et vika Googleê lê bigeriye mewqe'ek wekû muhafaza Duhokê hebît nîne li alemê hemiyê lê bigere. Ku şerqê wê zêya mezin bît rîvareke 35 sedê 14 15 milyar mitrêt mukeebê sê cara tînîtin. Di salê de xerbê wê rîbarê Dîcle bît, yekemî mezintirîn rîbarê Şerq el Ewsat bît. Di nav re Xazir û Gomel û û Xabîr û bi dehan rîbar û bi dehan kanî bû te bên nînin ev cihe cihek wekî ji Duhokê li alemê hemiyê nîne. Yê hey rîbarek di nav re çît ev e Ewropa here Ferensa here evan asîma here Elmanya Rio Danûbek têt. Û raynek têt û û sînek têt û û û ev rîbarê ev ê London. Yanî ev he wel te diket tu xwe li vê avê bike xudan. Ev ave neçît. Tu li vê avê bike xudan. Sedê dukan û derbendîxan yê pîr bûyn umrê wan 60 sal in. Dehan muşkilên cî û hendesiyê tên yan yê derbendîxan tûşî zilzaleka mezin bû. Ê ew ew nema ew reqemê tu di elamê de bî sê milyar û şeş milyar ev e sala 59ê bû. Wextê tesmîm kirî got ev e hindê nûke dinyayeke axirete û dinyayeke muşkîle heye. Umr beşer jî wextê umr dikevî welê têt. Me pêşniyar kir du sedî dî hikûmet çêketin hikûmeta herêmê û parêt hikûmeta merkezî. Êkî li teq teq êkî li kelar. Ev e bes pêş van her du seda ve çunku ev sede namînin dinyayeke muşkîle heye. Bila ew jî şûlken. Hindî şûlken bila şûlken. Bes Du sedê îhtiyat te hebin, tu vî xezînî, vî wereqa stratejî destê xwe nekey. Li ser zêya mezin, li ser reşava, tu sedekê çêkey, ne çi tu ekêka here bê çêkey, bo te sîh mîga çêketin û tu wê rîbarî mirînî. Rîbar nayê te mirandin bi meşruekî biçîk, lazim e tu nemirînî, lazim e tu sedekê çêkey. Ne kêmtirî 120 metre bilindahî, 140 metre an 200 metre û ne kêmtirî ji du sê milyar metrên sêcar bi te xezik, ne 50 milyar metre ji sedê Duhokê, ne sed ne 400 milyon ev e nabine sedê tu wek mewqeekê stratejî Kurdistan, Iraq ya têhnît bît, Iraq ya tûşî mişkîlat bît, Tu vê wereqê bi xwe hilgire û van seda çi û ew dê para den. Kahreb bo te ye, ava wê bo te ye, zîreet bo te ye, ava zêde, ava ji wextê tu kahrebê te ye şûlî dê bo nava rastî. Yanî tu yê xinê bî, tu dê xinê bî. Meseleka hey her çend e yanî ya ew diye bes em dê bêjîn yanî îhtîmalen ser mewzuê tê bes biçekî ya ya şebî ye. Evê babê kiça Evê babê kiça gelek xizm û kesûkar elaqat qesta mala wî dikin şûlekî bide bikeyin mam xal şûleka çi ye bû keçê hey yê daşî xizm û kesûkar lê yê şirîn bîtin me di av hebî dî hosa şirîn bin nefet ştî kurî ye. Pareyî bo te tînî tu ew e bes sobahî jîn îna çû cuda bû. Fe fe Parê wî qet'e bû. Li vêrê li vêrê geleka muhîm e av bi xemcê bête xwarin. Bo paqijiya te ya rojane em vê gavê li Duhokê. Zor jane. Metirsiya wê çi ye mamoste heker hosa bîte? Êdî ev bajêre çi lê hên dê tu çi Bajêrê mezin pêşbînî bin dikey? Seyda em kurê Duhokê Dê ne. xelk çawa mihtacî avê bîten? Seyda em kurê Duhokê ne. Duhok heta salê di heftê ya eke tu xanekî li Girêbasê ava te kiriba nexel bêjin tu li wê çola Xwedê eke gurgekî te bi xwe dime şole bi te nîne. Ev Girêbasê ya ya heta salê bîdayeta heştê jî. Belê. Vê gavê heke te biçiye Sêmîlê hema here Masîkê û di Masîkê re here û here dê di Sêmîlê re derkevî. Rast Yanî e we. yanî ev ev tewasua ew berfirehbîna keftiye keftiye bajêra hemî am am Erbîl wisa ye Silêmanî wisa ye ev he muhtacî avê ne û paqijbîniyê ye. Evê avê divêt ew av di kî ve bû peyda key. Xelkê rewşenbîr bûy. Şîna pêşembê heta pêşembê serê biçîkê şîşt her roj tu serê biçîkê çûyî. Tu yê mala xwe du roja Rojê du cara du cara çû hingê ez bu ecarekê mal hate şîştin. Ev hemî yan amanê te hemî diman dan bû danî bû. Dan bû danî vê gavê lehzê da ev hemî avê divêt. Evê avê ya kêmî dibît hekê hebî jî ya pîs dibît. Ber hindê min ya gotî li 2025 Jimara tankerêt em li menteqê bibînîn. Taban Duhok Tankerêt avê. Tankerêt avê. Duhok dê axir mihafaza bî çunku em ê min gotî em ê pirex Dîcle ve. Belê belê. Bes bajarek ku Hevlêrê îfrazî bû bêt. Yanî wê rojê sohbetek hate kirin li Hevlêrê gotî hinde gereka av nîne. Gotî bîralê deyn. Evet alemê de çi nebûye ez ya mezin ber te re biçît. An li Zaxo an li Zaxo ev çim bîrekê lê bidem xabîr berin re biçît. Ev ev siyasete lazim e ev em eşmêje hêla ba. Fe li vêre îşkal dê jimara tankera piştî 2025 Tankerêt avê. Tankerêt avê ziyadetê jimara taksiya li cadên me evel Kurdistanê Iraqê ne di jimara tankera zêde bîtin we înnema Iraqê navê ezma avê namînit arîşa avê namînit dê bide karîsata însanî yanî bajêr dê mehel dimîne bê av dê wê mehelê hêlî dê çîte cihekê bi av Û ji ber hindî jî Umem Mutehîde ev e ya di sîstemî de hey lacîên avê theyn. Yanî gelek car dewleta bajêrê thêlayn, gundê thêlayn, yanî erd gelekê thêlayn, ew xelk ne ji ber şerê revî ne we îne we ji vê avî. Û ev li Germiyan jî çêbû bes gelek îlamê ew dîlî nekir berî çend sala. Çendîn gund çû îşgal nebûn, çû arîje nebûn, ne çû herb bû, ne çû bû, xelk neşamîte ser gundî. Ew mar û malatê xwe neşiya, ew pezê xwe neşiya, zîraet nema, pez nema, ma têhnî îran ji wî gundî çû bajêrî û ji ber hindê jî buhara erebî li hemî dewleta dibînî buhara erebî bû ya siyasî bû lê eda Sûriyê buhara siyasî nebû, bîqeder buhara Hişkatiya û kêmbîna avê bû. Ew cotyar tu em zanî Sûriye gelek îtîmadê de ser zîreetê û çandênê û mer û malatî nema ew xelk rabû qesta bajêrê di mezin kir. Wez'ê siyasiyê misteqir nebû. Ev ev serê Sûriyar heta evro jî arîşa wan ya berdewam e. Min divêt heqet ez vê bînme bîra bînera cenabê te amajê pê diket ku li sala 2020 yan wê vetir 25 ê wê ve. 25 ê belê. Jimara tankerê di avê dê Û tête pêşbînîkirin. Tête pêşbînîkirin ku wekiya taksiya lê bê. Bije bo çi? Belê. Tirkî kontroleke kontrol dê li ser avê ket. Xabîrê me heke xabîr jî. Ev agahdariya me ye jî mamoste. Ne ne marûf e ya pêş çav e. Av dê kêm bît. Xabîr ya Baş e elaqatên me gel Tirkî dixweş in. Bo çi em di êk bêjtin ma em peywendiyên me digel Tirkî dixweş in welê nahêtin eve tiştekî mezin e. Nemanê eve mesela Tirk teamulê hingê ligel Iraqê diket wek av ya siyadî ye. Bes em dişîn xwe bikîne tişt. Em Kurdistan mewqeya me hindê yê cîyo stratejî ye ez dibêjimê cîyo hydropolîtîk. Hydropolîtîk yanî siyaseta avê. Vê avê seyda Kurdistana mezin pêçît bît û Kurdistana me jî pêçît bît. Ev ava li Tirkiyê heye ya li Kurdistana me heye, Kurdistana Bakur. Li Îranê li Kurdistana Roj Halat. Li Sûriyê jî ava heye nêzîkî Dîcle ye Rojava. Yani ev Kurde Xwedê hind xêrê dayîne û nafit jî. Bîr li alemê hemiyê ya naftê vê gavê li devmer Kurdistanê bîr 3000 metre tête kolan 2000 û tişteka li Kerkîkê 370 metre. Yanî me hinde tiştê heyn mufredat tiştê destê me de heyn yanî Xwedê miletekî daye me yê şûlker, miletekî camêr, yê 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 guhdar. Çiyayê daye te, deşta daye te, nuhala daye te, dar berriya daye te, guhîşka daye te, ev bi xwe çêdibin. Deşta daye germî biçînî, cihê dayê bû sedî çêkey li bin da zîraetê Heway diyar e tiştek tinê nede mamosta. Em hêvî dikin me hemî me hemî me Ne heker me ev tişte hemî hebin mamosta sehkê heker me ev tişte hemî hebin em diyar rastiyekê bijîn. Heker Xwedê ev tişte hemî dabine me Yanî çi yê ji me kêm e? Îrade. Ne, eqil yê ji me kêm e ku ew îrade hebît mamosta. Heker eqil heba, em di vê kêşê de nebûn mamosta. Ma ne zanî li vê eqil. Hemî tişt bi eqlî çêdibin ha. Boçî tirk, boçî tirk şêt we biket, eqlê we şûl diket, îrada we çî karî diketin. Ne eqlê hey bes zanî çawa pêşbînî yanî tu zanî mişkîla me, mişkîla me em îtîkalî ne, em di rojaneyî ne. Beşer wisa ye, te kurekê hey, te kurekê hey, lehza te siwî dana wê dirkê, Hukire hukire siwî seyare bir û çû. Ka seyare filan kurê te bir. Êgî diyê hey her kurê te ye. Bijî kurê min ev e seyare here filan şûlî bike. Dê wê deqîqê de şûlê xwe ket û înî. Yê dî heta wî şûlî bû te diket dê çar ferra lê det. Ew jî kurê te ne. Li vêrê em kurd cihê daxê ye me pitir îtîkaliye hey û em pitir teamulê li gel tektîkê dikeyin. Stratejî. Yanî em hemî jî dibêjin mesela kurdî ev re bi qet ehda soya xwedê kerî. Rast. Mamosta em sala nû ya avê em yan em bêjin destpêka zivistanê ye çi pêşbînî têne kirin zanayên cîhanê çi dibêjin dê ev sala saleka çawa bî taybet em bêjin devera me weko Kurdistan. Am dem em tu neşî Kurdistanê ew dikê em wextê bêjin Rojhilata Naverast ev eke tu wextî ji dema gofta bayê ew barana Lubnanê dihat evro subahî digehişte def me çunku em muteesirîn bi menaxê behra yanî behra ebyad mutewesitî dizanî û piçek ji menaxê Îranî yê yê ew dî lê pêşbînî tê kirin min ew wela li Facebookê îne xwarê zivistaneka kurt ya sar û hinde rojê befir û menaxekê muteterif me hey yani ihtimale bû te du saeta li bajêrekî li menteqekê bêt ew menteqe bite feyzan û 20 xanî ew bin deh deqa wê vetir pisarê here heta ve. Ev e ev li Siûdiyê çi dibîtin yani ev e teterifat menaxê me îşarete pêday ku ev e menax yê hosa ye. Gijlokek dil erdekî êt ihtimala cama sarê bişkînit rexê dî heta ve an rexê dî baraneka ew diyet. Yani li vêrê sistem am Ew baran neman, ew baranên me digot nim nim baran û baraneka hîr şeş şeş roj û şeş şeva hat an heft şev û heft roja hat nema. Baranek dihêt xîlalê du saeta dê tiştê hey dê şot sare ve dê bet pazê hey dê bet mirove dê bet û dê çît û xaniye dê xirab ket û dê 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 ew ket. Li vêrê sistemê dirîna avê tu biçî sehkê ew nihalê avê bû te tînî ji jêderê wan çi ye tu wan bike sikir. Belê. Çûna Her singê wa bigirî. Bigirî û û vê gavê li Kurdistanê me axa hey, me av, me axa hey, me berê hey, me çîmentoya hey, me çîmento nevêt. Ev sede hemî bi axê çêdibin û bi şefalê û yanî bi temaşûrekî hendesiyê ciwan. Tu bi şeyî dayê me min a gotî ne du seda çêkeyî bijî deh seda dê çêkem. Ew sedê em bijîn ez dê neh seda û deh seda çêkem. Ev e ev e ne ew in ew ê Tu tu hind ehemiyetê bideyî. Ev e ew sedin lazim e tu bi hezaraha seda çêkî. Yanî salane sed sedê duhok sal duhokê û dewrûberê duhokê bîne çêkirin. Yanî qeza Agirê vê gavê salane lazim e 50 sedê tu sayê biçîk bîne çêkirin. Sala dî bibine 70 û 80 û hew sahara vê dixwaze ev devera mesela ya me ya doskî ya aveka hişk te hey û dinyayeka nuhala te hey. Ava nuhala lazim e salane vê nuhala bigirî binda bigire rexî da bigire lê yanî nehêle ava axa te jî biçît û ava xwe jî parê. Ev ava vêca dê çiket bo te piştî du sala. Piştî ev mecmueka seda te xilas kir. Vêca li Duhokê û li Hewlêrê û Suleymaniyê seranser dê bere xwe dê kanî te dê peqin we dê ava bîra mensûb bilind bî tu mihtacî bêrî nabî ê gundê te dê rewş kevin mero mala dê bo te êt teyrî kîvî dê bo te êt heywanî kîvî dê bo te êt dar û bar dê şîn bît yanî jiyan dê bedel bît vî dest jî te vî destî. Zor baş. Mamosta welatên ku nîşa xelkiyê xwe day Avê parêze. Çi gotiye wa? Gotiye hema tu şey henefiyê vekeye ve heta tu sênîkekê şûyî du saet biçin. Gotiye wa te rojê heqê hey tu deh litrêt avê vexwî û serê xwe pê bişoyî. Yanî tiştek nîzamek danaye ev welatê pêşkeftî û nimûne wa welatanan jî kîş kir mamoste. Seyda eke em bêjîn exleb welata saeta avê nîne, îhtîmale xelk bêjin çawa? Belê. Daimen saet û kontrol bo miletê mutexelif têt da îlzamê bikey. Yêdî bi xwe çi det sîstemî da. Yêdî bi xwe çi det yanî qayîş yê ecnebî wextê hat. Ewî qayişê çi dan me nezanî qayiş çi ye. Belê me nezanî Min gel şerîkata meşûl kir salê 80 yê ecnebî darîn qayişê danîn. Me nedikut yanî ev çi ye me nezanî qayişê çi ye bi wêrê ve bû çi ye. Ewî bû ruha xwe. Bû ruha xwe bi parastina xwe. Çû mirov nebû hîngê muhasebe biket û qanûn ew. Mişkîle me û qanîna yanî vê gavê em Di xesxesa avê de avê tu ser xelkî giran key, dê xwe çi paqij ket? Baş ev rîbara hem yê çin û tu ji nîka bo min saetê û îca tu se'ra se'reka wisa bidaniye ser, heyvê bo te 50 û 60 hezar bên, axir dê çawa xwe şûyî? Dê vê nisax bin, îca here xesta û îca dê sed qat muşkîle arîşê dî bo te. Êş dê lê derkevî belê civakek. Ne ne dê miletê te ji dest derkevî telebekê nisax biçî dema nika koronaya hatî. Êkê ji çareseriyên koronê ew e dibîjte destê xwe bişû. Lehza tu ez vêrê derkevim ez çûm destê xwe bişûm. Ez berî bime verî min destê xwe şîştî. Berîkê ev nebû. El eqe vê koronê pitir ihtiyaca te bo avê zêde kir. Rast e. Yani av wek wekû çûnîne. Ji ber hindê lazim e li hem gere li beleda erzan e av ya bê se'r e. De xwe paqij ke. Bes ew jî naçît reşîn ew diket. Yani hind we'yê bo te peyda bûy bo mirovî ji derve ku ew xwe dizanit ihtiyaca xwe. Yani çawa vê wextê tu çî mezûmatekê zat hemiyê hey bes di hindê xwe hindî tu muhtac. Xwe xwe ne yani gotî kaşte û kadîn yani mesele vêrê em xelet xwe tê digehînîn. Yani em mesela xesxesa van qitae avê û kahrebê em xwe xelet tê digehînîn. Dewlet neşîn xesxesa kahrebê bikin. Bes ma tu bêjî ez dikem û dikeme qitaxas. Baş e qitaxasê kahrebê heke em bên minaqeşe bikin wel eleqa mewzuê ve nîne. Bes sistemê mewcûd e ev dewairet mewcûd in. Em ê îtîsalat e. Daîra berîdiya mewcûd bû, sistemê mewcûd bû, şerîke hat xwe dana ser. Yani şerîke dibite çi ket vê gavê bo min kahrebê bêt parê ji min werbigî çi kiriye? Ew ê amûd kêşayne, ew ê têle îne, ev hemî ji ratibê min ê çûyî, ji parê min ê çûyî, ji cudê min ê çûyî, ji teqaeda min a çûyî. Ev ev pare lazim e bo min serif bane, wextê kirîne amûd û hew keza avê, meşrûê avê 300 milyon dolar hikûmeta herêmê yê lê dayîn. Ez bikeme destê şerîkekî de wela dibê para ji min werbigirît. Eslan parey parekê wisa kêm wergire yê remzî. Bila ava min şebît, avê min şebike yanî. Hindî ji te bes wê wê wî wî we'î li devî peyda bike tîf wî qederî yanî bişêt bi setlekê geracê xwe bişût bila bi setlekê bişût nef sondey wî fêr ke ava min şeye sondeyê li dev. Ava tê 24 saeta. Kîj dewletê tu çûyê tankelê hene? Dewletê erebî ne min. Tank nîne, mustemir av ala medar sa'a ya hey. Bes zanî dê çawa bi karê lê. Ev bêjme de vê gavê hind avê bo bîne bila ser saeta av hebît. Bes ew jinik, ew zalam, ew mirov dê elimît ku wextê geracî wî pîs bû bi setlekê, bi dolkekî paqij bît dê bi dolkî bi kar înd û bila av dê henefiyê girît. Ne bitirsînî ez dê 50 hezar dê min 70 hezar dê muzaef kem. Ev e nîne dê nisax bît, sibahî biçîk dê pîs bît dê dê ew bît. Yanî di bo çî ez miş kahrebê xedemat e, xizmet e tu çavê xelkî ronkeyî da înternet hebî da kahreb hebî da diz kêm bin da cadet paqij bin. Ji nîka biçim kahrebê bikeme bikeme xudanî welê bikem kahrebê glopeka zêde tu ew bikey. Wî fêr keştiyê ecnebî ev xwe glopê hacet xilas bû glopa xwe bitamrînî. Tamînî û paş. Sistemî çêke, sistemî çêke ne bi xesxesê kabirek dergehê xwe ez şerîka filan kesî me bo min filanî bike. Yanî daînîne vê gavê ev fîlterêt avê evêt me heyn. Ihtimal evet xudanê filtera ji Belê belê belê. Av bû te vê gavê şeberkatî paqij hatê. Bes şebekeya paqij bît lazim e tu biçî ava henefiyê vexwî. Ava têr meden, ava paqij ya teqîmkirî. Ne çî ji nîka biçî et filterekî re biçî wan meadina bed sibehê bû te duhan gulçîsko û mêlak û arîşe çêbin û yê dilî. Doktor demê min her hind bû. Zor zor sipas bû te ku tu mêvan bûyî gel min. Ser selan, ser çavan, ser selan, ser selan, ser selan. Bîner û guhdarên berêz, sipas bû ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn. Heta muhîn û xelekên dahatî heger Xwedê emir da me jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Zor spas.